Kongre bi navê Diyaloga Niştimanî ye, lê Kurd weke pêkhateyeke sereke duwem neteweya vî welatî heta niha nêzîka dewrûberê 25 sedî ji axa Sûriyê bi rê ve dibin, lê hîç hebûneke Kurda di vê kongreyê de nîne. Ev name çawa tê xwendin? Yanî di narîna min de ev yek zelal e. Bi ev kesê îro hatine xwe kirine sultetul emr waqe hatine li Şamê yanî ber merkeziyetekê ve diçin. Ez bawer im wê merkeziyeta a Be's û rejîma berê jî wê xerabtir bi yanî bi ser de piçek bi ser de meselê îslamî û teterfa îslamî û dêrûka wan jî xuya yanî çi yê bi ber wê yekê ve diçin. Nameyeke metirsîdar e doktor ev pêngav. Bêguman, bêguman yanî ew di çerçova her kes dizane bê ji kîjan xelekê hatine, ji kîjan îdeolojiyê hatine û ew îdeolo ew kesê li ser bingeha wê îdeolojiyê perwerde bûne, tecrûbeyê wan î dirêj li Iraqê bigir heta Sûriye û deverê din jî zor e karibin xwe biguherin bi ber ew îmtîdada 1400 salî ne yanî nikarin xwe biguherin. Belê, belê. Dûrxistina nûneratiya miletê Kurd, miletekî kevnar, xwedî xak û demografiya û xwedî hêz niha, xwedî dost, xwedî piştevaniya navdewletî wê bi ser bikevin di vê dûrxistinê de, vê dûrxistina Kurdan qûnax bi qûnax? Yanî ew armanca wan, ew armancek wan heyî ber armanca xwe ve diçin. Lê pirs pirs li cem me ye, em ji bo çi het Wek we kerem kir xwedî hêz, xwedî doz li ser xaka xwe yê dîrokî. Em ê çima çavê me wê li li destê ew kesê bê Şamê bibe desthilatdar hertim em em wek maf dixwazin. Maf nayê.